Bihatina zivistanê ve dema her libên berfê ji esîmanan xwedavêjin hembêza axê, jiyan vediguhere yek rengî. Xêliya spî ji deşt û zozanan heya lûtkeya çiyayan xwezayê dixemilîne. Ev yek wekî her navnîşanên zivistanê li herêma Dêrsimê navçeya Pulurê jî derbasdar e. Payîz li Pulurê jî bi tevî xwişikbûnên xwe li her aliyê xwe dide jiyankirin. Navê min Umut Ayata. Niha navçeya Pulura Dêrsimê ne. Bilindahiya vê navçeyê zêdetirî 1000 metreyan e. Ji ber vê yekê jî navenda Dêrsimê jî di nav de, li gorî heft navçeyên din ên bajêr bêhtir berf dikeve li vir. Li Pulurê serma û barana zivistanê nêzî 6 mehan didome. Ji ber vê yekê jî hem aliyên wê yên erênî hem jî yên neyînî hene. Aliyên wê yên erênî ev in, ji bo me xweza her tişt e. Bi taybetî ji bo Dêrsimyan çemê Munzorê pîroz e. Ji bo çavkaniyên xwezayî yên avên me, barana berfê bi nêrx e. Lêbelê ji ber li vir gelek kes tebara xwe bi xwedîkirina sewalan pêk dînin, dema zivistan dirêj berdewam dike, sewal zêdetir di hundir da dimînin. Ev yek jî bandoreke neyînî li aboriya van kesan dike. Zimistan zor û vor zaf verena, ma malkêm wê rozana qapanmay me. Werta axurdim mesela çî mal daimze nişkinin vejim teber vak ama vorek zaf farê xêli çetinî anzêm ama fayda xwe ki zaf o wisa kibî mal xwe vezê mîzo o ku bol bena zaf o ku vejina işte golan di vor top bena vak ama sal çuxurken o pir wisa kibî a vor bena o ku têde fayda xwe mar zaf o. Berfa ku hûn dibînin wê nêzî 6 mehan li van derdoran bibe mêvan. Piştî vê pêvajoyê dê bihar serî li Pulurê bide. Lê heya wan rojan xwezaya Pulurê bi rengê zivistanê serdirên xwe pêşwazî dike. Cemê Munzorê jî yek ji wan deveranek û bi rojên zivistanê ve veguhestiye xwişikbûneke cuda. Malik rahat kêm arîra bike îza honko mesin rahat bena wê her zaya xwe alef vos xwe zaf o wısar bile sıtı malını ancını hatta payza peyni faydi vasyo nöy vas vecino nizanda germera mordem nişkini fundura ama icada vora esta fayda zaf umare. Çawa ku her demsal xwedî taybetiyên cuda be, zivistan jî dema serî li cihekî dide, de her warî de xwe dide hîskirin. Berfa ku ji quntara çiyayan xwe berdide berbijêr, bi xwe ra her çend sermayeke dijwar bîne jî, bêdengiyeke kur jî derdixe holê.
her gundên ku rêyên wan bi berfê tên girtin, çîrokekî di mêjiyê me de diafirîne. Me got demsal zivistan e û heke berf ketibe erdê ya ku bêdengiya kur xirab dike jî navenda kaşûnê ya Pulurê ye. Son 3 yıldır Hem ji ber hebûna vê navenda kaşûnê û hem jî di mehên biharê û havînê de ji ber gola kraterê dewlemendiyên nebat û xweşikbûnên xwezayî doğal güzelliklerini ev sê salên dawîne navçeya Pulurê gelek berbiçav e. gençler ise Ji ber liv û tevgerên civakî zêde nînin ku ev jî mijara rexneyeke li dijî şaredariyê ye, çok fazla sosyal gelek ji ciwanan demên xwe di qehwexaneyan da derbas dikin. olarak zaman geçiriyorlar. Mixabin beşek mezin a jinan jî nikarin ji mal derbikevin. Bi vekirina vê navenda kaşûnê ve ev rewş di salên dawî da biçek guherî. Sezondur. Ciwan li vir dest bi kaşûnê kirin. Li vir bi danûstandinên ku kesên nû radikin diwarê çandî da xwe pêş dixin. Jinên navçeyê jî bi pêjandina wek nanê patila ya ku ji xwarina herîmî ye hewl didin debara xwe pêk bînin. Wekî me anî ziman Pulur nêzî 5 û 6 mehan dê zivistanê bijî. Tunceli Ovacık. Li Pulura Dêrsimê ev navenda kaşûnê ya ku em dibînin ev sê salin vekiriye. Lêbelê kaşûn ji sala 1989 vir ve li Pulurê tê kirin. Mezinên me piştî ku amûrên kaşûnê hatin Dêrsimê ji wê salê vir ve dest bi kaşûnê kirin. Ji bilî vê piştî ku salên 1996 û 97 de şaredarî ji bo xwedî amûrên kaşûnê me jî dest pê kir. Bi saya vir jî li Pulurê kaşûn bi awayekî pisporî ev sê salin tê kirin. Ev der xwedî qadeke nêzî 1 kilometre ya kaşûnê ye. Li gel şêniyên herêmê hem ji bajarên derdor û hem jî ji zanîngeha Dêrsimê gelek kes tên vir. Yek ji xaleke êrînî ya vir jî ew e ku ev der li gorî navendên din ên kaşûnê cihekî erzan e. Heke cihekî din be ji bo werzîşa kaşûnê dibe hûn dewlemend bin. Lê li vir ne wisa ye. Li cihê din heke berdêla kaşûnê 100 TL be, li vir bi berdêla pereyekî 40 TL'yan hûn dikarin kaşûnê bikin. Ji ber vê jî kesên ku aboriya wan bi sînorin serî li vir didin. Herî zêde jî di demên betanaya navînê da hejmara serdêran zêde dibe. Ji ber xwendekar dest bi betanayê dikin, bi malbatên xwe ra dikarin werin li vir. Destpêkirina serdemê jî li gorî barana berfê diguhere. Wek mînak, sala borî li vir bi meha mijdarê ve qaşûn dest pê kir.
Lewre mijdara borî tenê li navenda Pulurê berfeke nêzî 3.5 barî bû. Lê îsal baran di 26 qanûnê da dest pê kir. Berfa ku pêşî barî nebes bû. Ji ber vê jî qaşûn dereng dest pê kir. Dawîbûna serdema qaşûnê jî dîsa li gorî rewşa berfê diguhere. Tê texmînkirin ku îsal heya serê adarê qaşûn dewam bike. Lê sala borî heya navîna Avrêlê jî qaşûn berdewam dikir. Piştî ku ev navenda qaşûnê tê vekirin, her sal bi sedan kesên ku hatina payîzê firsend dibînin, berê xwe didin navçeya Pulura Dêrsimê. Di nav van kesan de qaşûnbazên pîspor jî cih digirin. Her wiha ji bo wênesaz û heskiriyên xwezayê jî payîza li vir ve diguhere yek ji deverên jêneger. Demên ku li vir bi qaşûn, wênekêş û gera xwezayê derbas dibin jî, wek bîranînên ji kêliyên zivistanê derbasê jiyanê dibin. Sezonda bu kayak tesisinin açılması. Herçend bi zivistanê ra heskiriyên qaşûnê werin vir jî bi taybet di demsalên bihar û havînê de rêjeya kesên ku tên Pulurê zêdetir dibe. Dîsa ji bo wênekêşan jî di demsala payîzê de gelek kes berê xwe didin li vir. Birden fazla krater. Ji ber li Pulurê gelek kolên krater hene, bi taybet di biharê da xwezaperest û wênekêş tên li vir. Doğa gezicileri olsun. Yoğun şekilde geliyor. Wek mînak gola krater a reş heye. Krater gölü olarak. Çirava 40 merdîven heye. Ji bilîvan ji bo kêşana guldexwîna ku li Colemêrgê jî şîn dibe, gelek kes tên li vir. Ters hali. Ovacık her ne kadar Pulur herçend bölgede bulunan di nav navçeyên herêmê de cihekî piçûk be jî ilçe olmasına rağmen ji ber dewlemendiyên xwe yên xwezayî eleqeyeke mezin dibîne. çok fazla insan Lêbelê di salên dawî de ji ber hes û bendavên ku dixwazin li ser mûzura ku pîroz tê dîtin ava bikin, kurulmak istenen barajlar, böyle büyük santralleri dîsa ji ber xebatên hilberîna zêr a ku perçeyeke mezin a Dêrsimê dorpêş dike,
altın Navçeya Pulurê bi xetereyan ra rûbirû maye. öyle bir tehlikeyle karşı karşıya. Biz Em burada xetereya xebatên ku li ser siyanûr û zêr tê kirin ji sala 2007 heya niha dijîn. Li navçeya Îlîçaya Erzincanê ya ku cîranê vê derê ye kargeheke zêra siyanûr hatiye avakirin. biz buraları gidip gördük. Kesên ku li wir dijîn ji ber xetereya tendurustî neçarman bi darê zorê koç kirin. Burası Ev der gerek hem di salên oksijen, 1937 û 38 de û hem jî di salên 94 de ji ber şewitandina gundan rastî koçberiyê hatiye. kimisi belki yatırım olarak görüyor. Em şeniyên li vê derê hesên ku li ser Munzurê tên çêkirin û lêkolîn ku li ser zêr tên kirin wek zexteke ji bo em koç bikin pênasê dikin. Ve bu yüzden Ovacık'ın Em Dersim'in dixwazin bi erêkirina pîrozbûna Munzurê, Pulur û Dêrsîm bi dewlemendiyên xwe jiyan bike. Ji sedî heştî û pêncê vê navçeyê bi yek dengî dibêje bi hez û siyanûrên xwe dest nedin dewlemendiyên me û em dixwazin Munzur azad biherike. bunun için Ji bo vê jî em xwezaperestên ku hez ji vir dikin ve dixwînin Pulurê. Li gel tevî hewldanên dijberê Munzurê û Xuzayê, navçeya Pulura Dêrsimê di mehên zivistanê de li benda we ye. Ne tenê payîzê, her dem salan hûn dikarin li vir bi Xuzayê ra demên xweş derbas bikin. Lê berî ku li vir zivistan biqede, heke dema we hebe, dereng nemînin.